Vedigerim ser babeta destpêkirina proseya veguhestina cih ji bo navçeyên di bin destê rejîmê û Tirkiyê de ji aliyê PYD'ê ve. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj bikim. Ji Qamişlo tevlî me dibe. Birêz Mihemed hevdema te baş be. Spas ku tîro mêvanê me yê destpêkê de tu çawa Destpêkirina proseya veguhestina cih ji aliyê PYD'ê ve bo navçeyên di bin destê rejîm û Tirkiyê tişrove dike. Kerem bike. Roj şevanê were û ji vê arkê tevgere. Serçava. Ana tiştê ku ticarê ku ana ser xetê dişewilin. Derbas dikin ceh jî genim jî derbas dikin aliyê di bin destê tirka de jî ew di riya wek navê muheriba de derbas dikin û buhatir didin. Çima deng wilo ye? Belê birêz Mihemed em dengê te dibihîzin kerem bik. Bes deng wilo ne wade he belê. Birêz dengê te bi zelalî digihêje me eger tu berdewamiya bi axaftina xwe bike. Belê belê ser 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 cih ku derbas dikin derbas dikin di riya bi navê Muheriba de lê şirîkê wan in ev ê ku wan derbas dikin van tiştan. Ji aliyê rejîmê re jî dire û ji aliyê di bin destê Tirka de jî. Baş e birêz Mihemed, yanî di dema ku navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rastî gelek krîzan hatiye, di vê dema dawiyê de rewş roj bi roj xirabtir û aloztir dibe, niha jî proseya veguhestina cih destpêkiriye bi ser de hatiye. Di vir de yanî bi destpêkirina vê proseyê veguhestina cih ji bo navçeyên bin destê Tirkiye û rejîma Esed de çi ziyanê digihîne Kurdan bi giştî? Ne jiyan birêk ya Kurda gava bi erzanî ji an erzanî ji milet ji felaha stendin û wana îcar buha difiroşin. Delîlê wê jî kê ku îro tu bala xwe dê buha dibe. Ceh berê nema kêmî sedî jî xelkê nedikirî ana bûyê 130 û sed û tiştek zêde dibe yanî ev ser hesabê felahê Swêd Kurd bûn yanî ser felahê mentiqê bû tade li wan yanî. Baş e. Erzanî dan Belê. Birêz Mihemed yanî Ji aliyekî PYD rûbirûbûyê Tirkiyê dibe, şerê wê dike, dijî wê ye, li aliyekî din jî bazirganiyê pêr dike. Yanî ev dufaqî, ev îzdîwaciya ku PYD pê re dibe bi Tirkiyê re çi wateyekê dide? Ev nîşana çi ye? Çawa tê xwendin ev yek? Ew bi xwe tiştê ku karê ew pê û dikin cihê ku fêde lê hebe çi cîhet be pê têkiliya dikin. Şerê herêm jî dikin û tişta dibin ji aliyê herêm ve jî. Û ê wan û nîzam hela mislehî ye yanî ne dijî hevbûn in. Li ser mekasib û mexanima ye yanî. Lê ê tirka jî bi navê ticara û navê Ev kesê ku li ser xeta ticarê dişixulin, di riya wan re derbas dibin. Ji ber ku ji destpêkê de jî ê aliyê Tirka buhatir bû ji aliyê me û ê rejîmê jî ji aliyê me buhatir bû. Ji ber vêna erzanî jî felah hat stendin û ana îca ew fêda zêde ew ji xwe re dibin. Navê ticara, navê hinka din ew. Baş e birêz Mihemed, yanî wekû beriya niha jî min got, niha Rojavayê Kurdistanê di xirabtirîn rewş de derbas dibe, rastî gelek krîzan hatiye. Proseya veguhestina cih jî ji aliyê PYD'ê ve dest pê kiriye. Yanî bi destpêkirina vê proseyê PYD dixwaze çi ji Kurdan bêje, çi nameyekê bigihîne Kurdan? Bi taybetî di vê rewşa xirab ya hestiyar de ku pêwîstiya Kurdan bi gelek tiştan heye. Xwişka Delal, PYD li vir peyda bûye ne ji bo berjewendiyên miletî Kurd peyda bûye. Em naxwazin ana di wextê danûstendinê û û pêvajo di navbêna. Encûmanê wan di çê dibe weke ino îca hinê ji me xera dikin. Ew yanî ma hewcî ji re em wan tarîf bikin bê kî nin û çi dikin û çawa nin û çi encamê wan yanî çi berjewendiyê wan di meselê de yanî evaya wek divê derbas bûye. Hema. Baş, bi nerîna te ji bilî vê yekê wê derencamên erênî û yên xirab li dû ve vê proseyê wê çi bin? Tu çi pêşbînî dike? Wê netaîc çi bin? Netaîcên herî xirab. Fêde, fêde xwe wê bi ew li fêda xwe digerin. Ew ana ne li berjewendiyên milet digerin. Ji destpêkê do heta nîhana daîmen ewana çi kilo fikirîne wê fêdê bikin, wê kilo karibin pera bistînin, wê kilo karibin yanî di vê rewşa alozî ku milet û mentîqe tê derbas dibe li temamê mentîqe heta mentîqa di bin destê nîzam de alîkariya wan miletê di bin destê xwe de dikin, alîkariya munezematê însanî aliyê me tiştek nayê kirin. Bilakes tên berîva ji wan distînin û tu ji xwe re koxekê çêkî wê bên heqê wê bên wê koxê wê bêjin vê tu ruxsetê cem me bistî ji bo pera ji te bistînin. Cem wana ev tiştana va dibêjin dema ji merhela ku em wan bişexisînin û bêçilon û çawan û çi dikin ev bê ji merhelê derbas bûye. Birêz yanî em dikarin bêjin Birêz Mihemed yanî em karin bêjin mebest ji vê siyasetê yan jî ji vê proseya veguhestinê ji navbirina çandiniyê ye yanî eger ev prose her sal berdewam be her sal were encamdan wê çi bandorekê li proseya çandiniyê bike li gorî texmîna te? Ê were ji navbirin? Wê tehde gelek bê. Ana doxtê çandiniyê de tî bibîne îca eger genim ji te stendin bi 300 wereqî, 350 wereqî wê îca bifiroşin te zêdî 450 wereqî wê bêtir bihatir bidin milet. Yanî milet hey di xisaretê de ye. Milet hey derîbê de tîne. Baş e, bi nerîna te eger proseya çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê were jinavbirin, bi taybetî eger ev prose wekû min got berdewam bike her sal, berê Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekê ve ye? Wê rewş çi be? Rojava Kurdistanê anha di karîşekê de mezin dibe, bi rastî derbas dibe, di rewşekî pir nexweş derbas dibe. Yanî milet gihayî derecakê nikare xwe xwedî bike. Rebta nan bi hezar wereqî ye. Yanî ev milete ku bi waridî tune biçe eger muwezzif be li cem dewletê 50,000 e eger li cem wana be bera 150,000 be. Têra çi dike yanî.